Ez Muhammed Tayyip Elçi Seroki Vakfa Alimin Medresame و لها کو املوین المدرسه صفجی از مدرسم لها درس فقان دادم جغیری ویجی لدیاربکر واعظ فرمیمه مزدفته دا واعظ دادم حتی دوره فاطمیه مدرسه لسر وقفان و لسر شخصان و هنکی دبنی بنیا تکان دا هاتی آوا کرن جارا یکمین دولت فاطمیه هنکی مدرسه آوا کرنه لآلی افریقا و لآلی مصر جبونا مذهب خوی شیعیتی بلاف بکن حتی وقت صلاح الدین ایوبی که هاتیه اوان مدرسه شیعیه حمی لغو کریه مدرسه سنیه دو دا آوا کرن ده مملکت مدا دسری دا نورشین آرواز اوخین تلو سیرت بصرت جزیر Diyarbakır, Farqin, em dikarim bejim belki wek serkaniyên medresa bûne di dîrokê de jî û îro jî. Di wextê Selçuqiya da, di wextê Eyyubiya da, di wextê Memlûkiya da û heta di wextê Osmaniya da zêde ehemmiyet li ser medresa çêbiye. Lê piştê ku dewra Osmanlî xelas biye û li Türkiye Cumhuriyet hatiye ava kirin, idi medreseyin dini tamamen hatine kadexe kirin. Le mintika Kürdistan'a Türkiye jî o a Irak'ı jî a Suriye jî ev medresen ku be vakfa hatine ava kirin, yan mireka ava kiriye, yan jî dibin evke tekiyada, dibin bünya tekiyada hatine ava kirin. Evan dîsa jî hizmetê xwe çenda ku qedexe bûne jî çenda zêde zulm û zorbarî li ser wan hatiye kirin jî evî hizmeta ilmê hizmeta İslamê dane dewam kirin û heta îro jî dewam dike elhamdülillah. Belê ev medrese di serî va belkî ulûmê dînî tinê de hatin xwendin Qur'an û hadîs û fiqh û tefsîr usulê fiqh usulê tefsîr Siyera Peygamber aleyhissalatu vesselam o diroka İslami vekvan ulûm-i İslami ku em dibêjin ji xêrî wî zimanê Arabî ji bo ku zimanê Qur'anê ye nehû, sarf, belagat, meanî, beyan, bedî', mantık, felsefe evan ulûma de hatin xwendin lê ji xêrî wî wek tibbê, wek coğrafyayê, wek fizîk, kimyayê û wekî dî temamî ulûmê fennî jî hatine tehsîl kirin, hatine ders dayîn. Medrese de nava Kurda da ne biteni müesseseki ilmiye. Lewra Malaw Seydayn kul medresa xwendine de her warê gelê xwe da xizmetkar bûne ji gel ra. Di nava henekî insana da wextê peyevçûnekî lehevdanekî şerrekî çêbana di serî da Seydayê Gund Malayê Mizgeftê ew daha dikete nava wan. Heta di nava mêro jinek de jî wextê münakaşekî dilmayînekî çêbana Seydayê Gund dikete nava wan. Em niha ku li Sufê ne, Sufê jî em dikarin bibêjin belkî wek fer'ekî şu'bekî Norşê ne. Lewra babê min Seydê Mela Hüseyin rahimehullahu teala çawa ku hûn dizanin par çû ber rehma Xuda. Xelîfê Seydê Şeyx Mehmed Maşûk bû. Ku Şeyx Mehmed Maşûk neviyê Seydê Taxiye ku li Norşênî medfûne. Seydê Şeyx Maşûk jî li Mekkê li Cennetul Meallayê medfûne. Babê min jî xelîfê wî bû bi emrê wî ji Tetwan barkir hate Diyarbekir hat li vir ku ilm û irfan li Diyarbekir jî wek temsîla Norşên li vir jî bidomîne. Di sala 1907 da hate Diyarbekir û xwedê min jî li Diyarbekir da piştî hatina bavê min ji ewro û heta îro li Diyarbekir ji bo xizmeta zarokên gelê xwe medrese li Seyrantepe bi navê Şeyx Muhammed Maşûk medresekî ava kir piştî wî jî me li vir bi navê Sufê medresekî ava kir em jî li pey rêçika bavê xwe û şeyxên xwe medresa Norşên li vir didin domandin ilm û irfana Norşên em li vir didin belav kirin belê ji xwe Norşên jî elhamdülillah hê berdewam e Oxîn û Tillo û Sêrt û Basret û Cizîr jî wek Diyarbekir ew jî xizmetê xwe hem bi medresên hem bi ilm û irfanê didomînin elhamdülillah.